Li Rojavayê Kurdistanê ev e çend roj in nirxê lêreya Sûrî gihiştiye nizimtirîn nerxên xwe di dîroka Sûriyê de. Bandora xwe li ser jiyana rojane ya welatiyan, kirîn û firotina kelûpelan, bazirganiyê jî kiriye. Li şûna ku desthilat alîkariya hejar û welatiyan bike, rêveberiya PYD'ê nirxê pişkinînkirina nexweşan ducarî bilind kir û nerazîbûneke berfireh encam da ta ku PYD'ê bi neçarî ji biryara xwe vegeriya. Li gor kopiyekê ji biryara Yekîtiya Bizîşkên Herêma Cizîrê ya PYD'ê ku di heştê çileya 2020 de hatiye derxistin hatiye. Li gorî buhabûna jiyana rojane û bilindbûna nirxê dolar ku piraniya madeyan li gor dolar hatine bilindkirin, wekû guhdanekê ji Yekîtiya Bizîşkên Herêma Cizîrê bi kualîtiya karê bizîşkî, Encûmena Yekîtiyê di civîna xwe ya 29 bir çileya 2019 de ev biryar daye. Nirxê pişkinînkirina bizîşkî li nûrîngehan tê serrastkirin û pişkinîna nexweşan ya hemî pisporiyan dibe 4000 lêreyên Sûrî ji bilî pisporên çavan. Nirxê pişkinîna bizîşkî li nexweşxaneyan 5000 lêreyên Sûrî ne. Nirxê pişkinîna bizîşkî li nûrîngehên pisporên çavan û hemî karên girêdayî dîvçûnên taybet 5000 lêre ye. Serpiriştiya bizîşkî ya rojane li nexweşxaneyan dibe 6000 lêreyên Sûrî. Derbarê wê biryara rêveberiya PYD'ê hejmarek bizîşkên Kurd yên bajarê Qamişlo nerazîbûna xwe derbarê dane xuyakirin û ragihandin. Bizîşk Ciwan Memo yek ji bizîşkên bajarê Qamişlo ye. Di rûpela xwe ya fermî de belav kir û got, Ji ber rewşa jiyana rojane ya zehmet ku welatî tê re derbas dibin, tevlî buhabûna nirxê dolarê Amerîkî û madeyên bizîşkî, ez bi xwe wekû yekem kes radigihînim, ez nirxê pişkinînkirina di çarçoveya karê taqîgehî û bikaranîna madeyên diranan de li nûrîngeha xwe hin nadim û berovajî wê ez ê hewl bidim hin corên pişkinînkirinê bi rêjeya 25 ji sedî ji berê jî kêmtir bikim. Bizîşkê Kurd daxwaz ji hemî hevalên xwe jê bizîşkên diranan li Qamişlo kir ku nirxê pişkinînkirina nexweşan bilind nekin û got jî ku em beşek in ji vê civakê û zirarên bigihêjine welatiyan digihine me. Lê ka em vê însiyatîvê ji ba xwe dest pê bikin. Eger rexneyên kî jî hebin ez ê bi sîngeke fireh pêşwaziyê lê bikim. Her wiha bizîşka zarokan Leyla Ebdurrehman jî û got ku bizîşk ew in ku bi firiştên dilovaniyê têne binavkirin. Her kesê nexweş û dilgiran û bêzar berê xwe dida wan da ku ji kul û êş û nexweşî û azarên xwe rehet bibe û xelk berê xwe dide bizîşkan da ku çareseriyê wergirin. Lewra qet ew nabin pawankarê gelê xwe û biryara PYD'ê ne cê xwe de ye. Berovajî wê yekê ez dibînim ku binpêkirineke ji karê bizîşkan re. Her wiha Leyla jî daxwaz ji hevalên xwe kir, dest bi dest piştevaniya gelê xwe bikin û bimînin ji wan re cihê xêr û hêvî û mirovatiyê û tu kes nirxê piştgirînkirina nexweşan bilind neke. Biryar û destpêşxeriya bizîşkên bajarê Qamişlo bû cihê kêfxweşiya piraniya welatan. Bi hemî pêkhateyên xwe, piraniya çalakvan û rûpelên xwecihî jî dîmenên van bizîşkan û destpêşxeriya wan bi rêzgirtin, hezkirin û dilxweşî belav kirin. Daxwaz ji hemî bizîşkan kirin, riya hevalên xwe bigirin û tu guhertinan di nirxê piştgirînkirina nexweşan de nekin. Piştî vê însiyatîva bizîşkan li bajêr û piştevaniya wê ji aliyê piraniya welatiyan ve, roja sêşemê çardehê çileya 2020 saziya bi navê Yekîtiya Bizîşkên Kantona Cizîrê ya ser bi PYD'ê ve ji biryara xwe hate xwar û bi paş ket û giştnameyek derbarê paşxistina xwe ji biryarê belav kir. Saziya PYD'ê ya bi navê Yekîtiya Bizîşkên Kantona Cizîrê di bin sernavê biryara hejmara heşt Encûmena Yekîtiya Bizîşkên Kantona Cizîrê her du biryarên şeş û heft ya derbarê bilindkirina nirxê pişkinînên bizîşkî lê nûrîngeh, teqîgeh û navendên tîşkan bi hemî bendên xwe rawestand û amaje kir ku dîsan dê biryara heman alî derbarê nirxan ya sala 2017 careke din were cîbicîkirin. Bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî li Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê bi giştî bandoreke nerînî li ser piraniya welatiyan kiriye, bi taybet li ser hejaran. Biryara PYD'ê nerazîbûneke giştî encam dabû ta ku bû gef û fişar ji rêveberiya PYD'ê re ku di encamê de ji biryara xwe vekişiya.